Ji bernameya Asoyên Wêjehev dem û hemû demên we xweş be. Temaşevanê Rojava TV em îro disa bi xelekeke nû li pêş berî we ne. Belê temaşevanê me em îro li bajarê Hesekê ne. Weke her car li gel helbestvaneke me hêja ku zêdetîrî 30 sal xizmeta û nivîsa helbesta Kurdî kiriye. Jineke Kurd e, di demên zor û zehmet de yê ku jin qedexe bû bi xwendin û nivîsandina helbesta re mûjûr bibe. Lê mêvana me ya îro hêja tevî hemû qeyd û zîncîrên ku li ser jina hatibû ferzkirin ji alî civaka me ve, ew pend û zîncîrên hanê bi temamî şikanand û dest bi nivîsa helbestê kire. 30 sal ne hindik e, hejmarek e, lê em behsa 30 salan dikin ku nivîs bi zimanê Kurdî, helbesta bi zimanê Kurdî hatiye nivîsandin. Em dixwazin îro li gel wê wekî bernameya Asoyên Wêje, kurte jiyan û xebata wê, berhema wê yê derbarê wêjeya Kurdî de ji bo temaşevanê xwe parve bikin. Mamoste Leyla Reşo mêvanê xeleka me ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê bi te be, serçava mamoste Mihemed. Sax be. Mamoste em kêfxweş bûn îro te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ji xwe ez jî kêfxweş im. Îro em li ser masa Rojava em hevdu dibînim, hevpeyvîneke xweş bi hev re derbas bikin. Sax be, gelek spas. Baş e mamoste ez ê dixwazim vê pirsê de dest pê bikim. Me di axaftina xwe yekem de jî got di ne salek du sal in 30 sal tu behsa nivîsa helbestek helbestvaneke Kurd dike. Di demeke ku gelekî zor û zehmet li Rojavayê li herêma me jiyan dibû. Gelo ez dixwazim nas bikim ji bo temaşevan jî bizanibin. Mamoste Leyla ji Kurd ji dayik bûye û çawa dest bi pêvajoya nivîsa helbestê kiriye? Ji xwe ez li bajarê Hesekê ji dayik bûme ji sala 1979 ji dê û baveke Kurd malbateke netewî ji xwe bavê me zilamekî di karê em karin bêjin wêjeyê de kar kiriye ew jî helbestvan û dîwanê wî jî hene hinin çapkirî û hinekî jî hîn nehatin çapkirin. Taban rehma Xwedê lê bike em ê karibin ji bo wî jî tinek kar bikin. Ji xwe ev bû em karin bên tovê ku wêje di hundirê mala me de çêkir û hişt dige hestê me bi alî wêjeyê û nivîsa helbestan û hinek karên çandî û hunerî jî em di nav me de çêbû. Destpêka me di malê di hîn Temenê biçûk bû yanî ez bêm sifê pênca bû. Seretayî di merhela seretayî taban seretayî min li bajarê Hesekê xwendiye. Di wir de min dest bi nivîsandina çîrokekê kir. Min çîrokek ji 50 pelî çêkir. Taban wênekêşî min bala min jî dikişand min Min resim jî çêdikir. Bi piçûkaniya xwe de min pirtûkek çêkir bi destê xwe, bi xêzekêşiya xwe wêneyê min tê danîn. Navê wê Sinyar û Sinyarite bû. Taban ew belkî bandorê me hinek hebûn li televîzyonê û filan kartona û tiştê wilo. Me çîrokek wisa dest pê kir. Bi zarotiya xwe yanî ez bêjim belkî 9-10 salî bûm. Û bi gelek mehrecanê ê resim, wênekaşiyê, ê çîrokê û me xelatên jî tê distin di seretayî de. Di navîn de bêtir helbest em ketin mesela dibistana çawa dikirin pirtûkxane hebû di dibistana de helbestê de hebûn. Bala min kişand ser helbestên ê Wek besê serdeman cahilî me ê benî temam wan Ebû Temîma gelek di wan de re hebû lê bê bala min kişand helbestên ê kevnî kevnar mutenebbî wan ê esrê cahilî. Min xwest ez wek wê binivisînim klasîkî kevn bêtir min rihê helbestê tê yanî helbesta a qafiye û bi bend û malik û kêşeya şi'r de. Gelek hevalên min ji min re gotin taban di 12 saliya min de got çima tu bi erebî dinivisînî yanî pirtûkxaneya erebî ne bi hacetî bêtir pênûsên xwastetin yanî kesên wek bê gelkî jêhatî di nav wan de hene çima tu bi kurdî nanivisîne. Min dest bi kurdî kir yanî bi rastî ew ew kesê ku wek bê şîretek li min kirin min wek wan kir yanî. Min nivisan wê çaxê bi tîpê la ne bi latînî bû yanî bi erebî bû lê bi zimanê kurdî zimanê kurdî bû. Teqrîben min pirtûkek çêkir taban berî wê jî pirtûkek erebî min çêkir bû min niha min çap nekir bi rastî hîn mayî heta niha li cem min derfetin min çênebûne. A kurdî min 2017 de çap kir tava hêviyan. Yanî em karin bêjin helbestên hestên zarotî bûn. Di fetra yanî 17, 18, 19, 20, 22 saliyan avana min dan hev kir û me helbesta dîwana Tava Hêviyan çêkir. Piştî wê di 2023 de Lale û Peyal dîwana min a duyem Lale û Peyal min dest pê kir û nivîsand teban şahiya a imzekirina wê jî li baxçeyê xwendinê. Par a xeyalên reswa bûn ew jî a sisiya bûn. Baş e ji xwe ez hîn bêm mijara berhemê te bi taybet mamoste te behsê kir ku di malê de herî zêde bavê te bû alîkar ji bona ku tu bikarî bi dest bi helbestê bikî. Di nava zor û zehmetiyekê di wan demê hanê de tişta herî pêşiya te dibû asteng çi ye mamoste? Ji ber ku di wê demê hanê te em behsê dikin yanî heta jin qedexe bû biçe xwendina xwe temam bikira. Te çawa dikaribûn di hemberî van zor û zehmetiya hanê him xwendina xwe berdewam bikî him jî dest bi nivîsa helbestê yanî wisa erêkirin yanî qebûlkirin di nav civakê de te peyda dikir? Bi rastî ji xwe şensekek herî baş li ba me hebû ku malbata me malbatek hişmendiya wê yanî azad bû. Bavê min kesekî wêjevan bû di karî helbestê dikir. Wî bilekis yanî bêtir min şeca moralê min bilind kir ez binivîsînim. Û şensê herî baş jî bi rastî hevjînê min bû ew jî alîkariya min kir. Yanî ez dibêm qey di jiyana min ê wêjeyî de ti astengî li ba min tune bû. Û di civakê de wek bê ez di maleke piştgirtiya min kir ez kesayeta min xurt derket. Yanî astengiyê di civakê de hilbetê wê hebe lê min karîbû zorayê bibim. Û heta hinek helbestên min hene jî bi awayekî yanî xurtbûn tê de heye û min gelek sînor tê tişkenandine. Ji aliyê teban ber wek bê azadiya jinê û rahiştina bend û qeydê ku li ser jinê hatî ferdkirin. Yanî wê demê ji xwe teqabul di nav civakê de zehmet bû mamoste. Rast e ekîd e. Yanî kesek piştevaniya te ji xincî malbatê kir ji nav heval û dostên te? Bi Xwedê kêm hey astengî hebû. Lê mamostenên me hebûn dibistanê di gelkî moralên bilind dikir. Hinek hevalê me bes car dihê jî kelem pir hebûn di civakê de ha. Civak carna heta min hinek malikên helbestê dinivisan, hinek wêneyên helbestî dinivisan carna rexnê min dikir. Digo yanî çi çima te wilo bi vê azatiyê nivisandî civak vî tiştî ya qebûl nake. Ji xwe xeyalên reswa pirtûka min ê a sêyem ji xwe ev tişt wek bê û xeyalê ku divê bê eşkerekirin û meriv ji ber wê fedî neke. Meriv binivîsîn. Baş e mamoste eger em ji bo him guhdarê me min temaşevanê me re tu helbestekê bibêjî tu kîjan helbestê diyarî wan bikî? Ez ê helbesta Lûleper. Ji ber ku ev helbesta han geleka yanî wilo ecibandin û mamoste Guney Ozdemir jî bi dengê xwe gotiye û pênc helbest ji min stand ev yek ji wan bû. Em karin bin. Lûleper. Ji remza dilberan dîsa dimam ez bê hevalek. Ji roka sibhanî me ez çiraxek gel peyalek. Qewam steyrika sibehê me ez leylana mestî palek. Gela wêja şevê me ez xweştirîne kevalek. Gulîzara bênxweş im ez, feyz û miska bimbarek, dêm henara rûgeş im ez, silav û sed hezarek. Lûlepera rengîn im ez, ji husna xwe xezalek, lînovera şemzînan im, ji dest min çû peyalek. Xama destê zana me ez, xîmav ebîr çinarek, Dilkêşa bejn û bal im ez, ji husnê re şepalek. Perperîka sorgewez im, şevê bar kir bi carek, Şaneşîna dilê te me, serçekul da biharek. Ji şaxên sorgulan dilber xwe mav dibûm bi carek, Hişyar bike damarê min, mirî me 20 û salek. Rûbarê min nûjîn bike bida min pişk û barek bila xweş be jiyana min dilsojî meke karek dilsojî meke karek. Baş e gelek spas. Ev helbest te kengî nivîsandibû mamoste dîroka vê? Evaya ev helbest 20 û 2023 de. Baş e mamoste di nava axaftinê te de te got te yekem car disa helbest bi erbî nivîsandibûn. Belê. Piştre te zîvrande kurdî. Pêvajoya tu fêrî zimanê kurdî bû çawa bû? Yanî te dizanibû te got te bi tîpê erbî dinivîsand. Vê demê dawî te çawa karibû xwe fêrî bi zimanê kurdî bikî? Tamam. Ji xwe piştî ev şoreşa han a Rojava ji xwe derfetên herî baş ji me re vekir. Wek bê Ket warê sazîbûnê de û dibistan ve bûn û em fêrî kurdî bûn wek bê bi rengekî akademî. Ji xwe aneka ez mamosteyê dikim, mamosteya Amedahî di beşê wêje û zimana zimanê kurdî. Ji xwe ev gelkî bi tesîra wê li ser me hebû, bandoreke xurt. Û hişt ez karim bi zelalî û bêtir bi derbirîneke xurt hestê xwe bidim diyar kir. Ji ber ku yekî ne bi zimanê xwe bin nikare hestê xwe bi awayekî baş bide der. Baş e mamoste tu hemû xeyal û hestên xwe di helbestê de dinivîsînî, helbest têrê dike? Xwe helbest sînor jê re tune ye. Û jin xasma gi sînora ji xwe re deyne wê hestê wê biçewise û biqurmiçe. Ez dikarim hestê xwe gişî di riya helbestê de bidim diyarkirin. Bê qedexekirin, bê ku ez hesabê tiştekî bikim. Baş e herî zêde tu ji kîjan helbestvanê bandor bûyî, bandora wî kesayî te hebû? Bi xwe helbestvanê ê Menî Kevnar, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqê Teyran. Ji xwe Melayê Cizîrî helbestê wek bê Şehsiwarê helbestê bû. Yanî helbest bi awayê meselen penda û malik û kêşeyan û rêzbendan û bihûrê ê helbestê. Yanî rast e ana cana Mamoste Salihê Heydo dibêje ew nêrîna wî dibê helbest ne bi malik û bend û pend û qafiye bin ew navê ne helbest e. Dikare navekî din lê bike. Helbestên azad ew dikare tişkî din lê bike. Ji xwe ji ber ku zehmetiya wê heye. Dewer hesta bide têxe wek qalibekî rêzbend be û kêşe û behr û bi dengdêrê kin û dirêj û heta dawî jî divê mesela ji mêzanê dernekeve. Pir zehmetî tê de heye. Lê bes xweşbûnek wê pir heye. Îqa'a wê xurt e. Baş e mamoste ana di nav xebatên nava xebatên rewşenbîra de em pir cara dibînin şevbêrka tevlî dibe helbesta pêşkêş dikin. Tu piştî ev pêvajoya şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir di nav xebatên te ya sazbûnê de te kîjan di nava saziya rewşenbîrê de cihê xwe girt û û rola te tê de hebû? Ez dikarim ana ez Endama Yekîtiya Nivîskarê Kurd im. Ji xwe 2017 de ez tevlî wê bûm. Ez bûm yek endam jê. 2000 û yanî piştî wê du sala ez bûm seroka min sê sala serokatiya Yekîtiya Nivîskar Şaxê Hesekê. Ji xwe di wir de jî bêtir wek me kar bêtir kir çalakiyê li ser asta helbestê. Heta me gelek helbest jî tercimandine. Tercema meselen min ji mamoste Horiya Emran a Rebî'u la yemerru fî huqûlil mewta avaya min jêr hinek helbestê wê jî jêr tercimandin kurdî. Taban di warê yanî em bêjin tecrüba min di warê tercemê de û di riya van saziya de jî taban sazî pêşgirtina me jî dikin. Baş e mamoste te di nav axaftinên xwe de behsa Nivîsa çîrokê jî kir te got. Tu çîrokê hîn jî berdewam dikî dinivîsînî? Erê wela min caîze jî tê distendin xelat jî. Çîrok ez bêjim çîrokê min hene bes ne gelek in bi rastî. Belkî 30 heb derkevin. Min destpêka ji xwe ji a jiyana hunerî û a çandî dest pê kir bi ku min ji te re got sala deh 11 salî ya de. Min dest bi çîrokê kir. Heta niha jî çîrok nas dinivisînim û ez diweşînim jî ser sefha xwe. Bes ez heta niha nefikirîm ez pirtûkekê çîrokekê çîrokê deynim lê ez ê bi dest pê bikim. Aha. Başa babeta herî zêde tu çîroka de digirî dest yên efsane ne, yên çîrokên te bi çav dîtine yan te bihîstine? Bi rastî min çîrokên hinek nivisandine. Tiştine hene toveyên hene lê bêtir me sûret lê zêde kirine. Bi awayekî efsanewî min daniye. Ji xwe me carekî xelat stend a yek efsanewî bû. Bi ser ket çîrokeke gelkî baş. Ew jî ser qedexekirina civakê ji ji zewaca meselen wek cibariyê li jinê bike ji bo zewac. Te ew jî weke çîrok nivîsandibû? A min çîrok danî. Ji xwe tecrîbeyê min di sînorê hatê ê eflama jî de hene. Min sê fîlm nivîsandin ke sînaryo jê re. Yek jê Xecê ye û yek jî Bihîstoka Taliya Şevê ye û a din jî Jiyana Gerêla. Bi xwe Jiyana Gerêla hîn ez ser kar dikim. Em tê de jî dikar dikin. Baş e diyar e xebatê te gelekî heye mamoste. Wala mustemir em rûnanîn. Baş e ji yanî jineke kurd ewqasî zîrek him çîrok him sînaryo ji bo belgefilma çê bike gelekî hêja ye rastî jî. Baş e mamoste ez ê hîn mijara yê ku zêde ez dixwazim babetê bikişînim evqas zehmetiyên tu dibînî tu kar dikî jî em ê bên mersele berhemên te. Yanî ew berhemên ku te ji destpêka sala nodî de dest pê kiriye heta roja îro di van mijara hanê de kî bi te re bûne alîkar, kî hişt wisa tu kom bikî têxe îro weke pirtûk û wek berhemekê? Bi rastî ê bû alîkar bi min re hevjînê min bû, bavê zarokê min. Ew bi xwe ji xwe di karê muzîkê di kar dike. Muzîkjen e. Awazan û heta lehnî wî jî pir hene. Alîkariya min kir mirov mirovekî yanî dijî qedexekirina jinê nedisekinî bilakis yanî didît xurtbûna wî di xurtbûna jinê de yî. Alîkariya min wî kir bi rastî yanî destpêkê bavê min bû. Û dûra ew yanî heta mişecean ez têkevim yekitiya nivîskara. Kesê ku karibin alîkariyê bi min re bikin ji bo xîlafê, ji bo danhevê, ji bo pirtûkê me bi min re alîkar bû. Cana hazir dibû heta min pîrok yanî pirtûkê xwe cahiz jî dikir. Xortekî din jî ji malbatê ew jî layê apê wî Xelîl Ebas ew jî karê çapkirina pirtûkan dike û xilafsasiyê dike. Ji pirtûka re bi rastî alîkariya min kir. Tevî ku kezeba me reş dikir heta pirtûkê me xelas dikir bes tiştî wî bi xweşik bûn, paqij bûn û yanî pê serbilind bûm. Tenê yanî ew berhemê te bi te re dibûn alîkar di vê nivîsê de. Baş e ew roşenbîrên ev sê berhemên te çapkirî hemû te bi xwe yanî wek kesayetî yanî tu yekîtî xwe nedana ber çapkirina Ez ji xwe ez dixwazim qala vê xelekê bikim. Bi xwe yanî pirsgirêkên me hene ev di warê vî tiştê yanî aborî alîkariya me ro nake em hejmarin pir ji pirtûka çap bikin. Ji xwe yekîtiya nivîskara pirtûka min a yekem û duduyem û sêyem wan çap kiriye. Ji xwe a sêyem çapa di duwa jî bû û berî heft heşt meha me xelata a emzekirina wê jî çêkir. A înana ev du sal li ser çapê ye hîn dor negiyayî me ew xwe diyar negiyayî me. Û ne diyar e kengî be jî. Wallah ne diyar e jî. Ev ser esasê em nêzîk û nêzîk û wisa û yek din jî kulîlkên şevînê ew jî îdad kamil e. Tişkî lê vegerek lê heye em jê re çêkin tenqîhek heye. Hêvî dikin ku zûtirîn dem bê çapkirin. Wallah ew xwe berhem li ba me heye. Û pir yanî ez dikarim bi bi awayekî rojane jî binivîsînim. Ji xwe hest yanî li deriyê dilê me ro dixwe ne yanî me ro xwe dicibarî dike. Ji xwe ku hestê ku ew li deriyê dilê te xef bêtir bandora xwe jî dilîze. Lê bi rastî derfetên çapkirinê kêm zehmet e. Baş e mamoste em bên dema tu helbestan dinivîsînî yek ji taybetmendiyê ku tu dixwazî binivîsînî bi tenê bimînî yan jî di nava qelebalixê de jî tu dikarî helbestekê binivîsînî? Bi Xwedê helbest çawa ye yanî cana ez xwarinê çêdikim te dî hestek hat ez dev jê naxim rasan telefon radêjim ez nivisîm yanî ku de bi helbestê yanî tu yanî mane jêr tune ye û dibê min binivisînim qerbalex bê çi bê di koçberiyê de bê di heznê de bê di ku de bi hest heye yanî hestê mirov helbestê dinivîsîne. Dibin helbest mêvanekî bêwext e yanî hema ji kengî bê dibe tu binivîsîne. Paşa mamoste helbestekî tu ana ji bo me bixwînî çi helbest be? Helbestek heye serenavê Di dil de temam ez ê ji wir bixwînim. Di dil de tu wekî janî Di şev de tu şega xanî Ti mêkewe kamîranî Tenê carek li min biner. Di mil de tu wekî şanî Berîqa seher li canî Semawend de perîşanî Tenê carek li min biner. Bi vir de te bimeyzînim Te ramêsim te bibînim Ji cîhanê vedizînim Tenê carek li min biner. Çira ji te bela dûr be. Ji rûkên te şima nûr be, li ser te xincer û şûr be, tenê carek li min biner. Kerem ke, kerem ke were eywanê, sitêra geş li ezmanê, qam ji bejna şamîranê, tenê carek li min biner. Ji ber te ez bi kovan im, dikêşim êş bi moran im, di cîger de ne awan im, tenê carek li min biner. Ji bona te nameya min, şaxek ji şaxê dilê min, li ser te ev çirûska min, tenê carek li min biner. Baş e mamse tişta ku wisa balkêş di nava xefitinê te wisa têgehên zehmet weke klasîk hatine bikaranîn. Gelo di vê şêwayê hanê zehmetî tu nayê peydakirin dema tu dinivîsînî? Bi Xwedê bi îtîbar wek em karê wêjeyê dikin bêtir wêjeya kevn klasîk bêtir gotinê wêjeya kevn klasîk bêtir em karîn jî bêjin ku bedenga wê heye. Gelek cara hinek ji min re dibêjin çima helbest tu bi awayekî gotinê zehmet tê de ye. Bi xwedê em dikin wek projakê yanî em dibêjin ji bo wek ferhengekî bi ji kesên me nî nû ji cîlê nifşê nih re yanî dema helbestê bixwîne nas bike di riya wê de ev gotin çi wateya wê bike ferhengekê yanî Ez kêm helbestê ê meselen bibi di stran yanî datînim bêtir ez gotinê ferhengî bi kar tînim ji bo nifşê me yê neh yanî wateyê wê nas bikin xurtbûna peyvê gotin winda nebe yanî wêjeya klasîk yanî biro biro neyê windakirin em dixwazin bêtir peyvê xwe yê kevnar û ê klasîk nas bikin. Rast e. Başa mamse di nava pirtûkên ku di berhemên te çap kirî wisa Tişta balkêş di nava pirtûkan de ew em çi dibêjin qalibê pirtûkê wisa ku bi erebî dê xîlafa wê gelek wisa balkêş hatine xweş hatiye wisa kirin. Tu bi xwe hest dikî ji ber te got morala te û resm wêneyê jî heye yan tu tu ser wê mijarê çawa alîkarî ji kê dixwazî? Bi Xwedê ez gelkî digerim heta yanî ez gelkî diwesitim heta ez xîlafekî hildibijêrim. Ji xwe xîlafa min a xeyalên reswa Ebîr Dirê'î ye. Ew xîlafa wê ye. Wê çêkir tabloya wê. Taban berî her rehmetê jî yanî di heftiyekê de ez pêr diaxivîm ji bo ez destûrê jê bixwazim. Li min ve nedigera etarî wê çaxê wek bê rewşa dawî bû arê. Û eva din jî a Lale û Peyal jî Lê yanî yanî resim bû ew jî me tabloyek bû. Ana a Înana jî sûretê teban Înana a li ser navê keçika xwe. Sûretê wê li ser. Ev navê pirtûka tu zehmetiyê dikişînî hin dibijêrî yan jî wisa tiştekî hema tu ji nav van helbestanan til dike? Walla yanî carna xilasakê yan jî kurte Siyekî ji wî helbestan e yan jî mexzak wê ye yan jî carna ji qesîdê bi xwe ji helbestê bi xwe ez derdixim. Çima xeyalên reswe? Ji bo çima ev pir nav? Xeyalên reswe yanî çawa mişter got jin timî qeyd û bendên civakî li ser heye yanî ew zincîra civakî li dora tiliyê wê û pênûsayê digere. Me xwest em van helbesta deynin em her tiştî tê de eşkere bikin. Yanî jin ji mafê wê her tiştî binivisîne. Hestê xwe bi awayekî rast bidiyar bike. Çima yê veşêrê, çima yê bixumxumînê, çima wê bi zimanê zilam biştexile. Bera bi zimanê jinê biştexile. Ew muxataba mêr bike. Çima yê xwe bike mêr û biştexile. Ji ber ku dibîne civak yanî vî tiştiya Şermezar dike û dibê şerm e û çêra be jin wilo eşkere hestê xwe derxe. Me di vê pirtûka han de her tişt daxist. Me me da diyarkirin û ne şerm e jin hestê xwe bi rastî. Tiştê şerm ku tiştekî nerastî hebe. Derewek di di hesta de hebe. Ez ê hestê xwe bi awayekî zala, şefaf û rasteqîn diyar bikim. Çima ez ê fedî bikim ji civakê û ji bendê wê. Û wê çaxê çi dibe bela bibe. Ya ji bo li ev serenavaya jê re hilbijart. Baş e mamoste di nerîna te de ev guhertinên ku di şoreşa Rojavayê Kurdistanê çêbû rê li ber jinê vekir ku bikaribe hejmara xwe di warê nivîsa helbestê de zêde bike. Ji ber ku anha tu pir cariya dinerî helbestvan piranî wisa mêr didine pêş. Hema jin hîn jî hejmara wê kêm e. Ew jî hîn tê wateya ku hîn jî astengî li pêşiya jinê heye. Bi rastî ji xwe jinê gelek astengî xwar. Teban piştî vê şoreşa Rojava derfetin baş ji jinê re vebûn. Sazîn hatin vekirin, jinê cihê xwe di bin sîka helbestê de û di nav dîwarê helbestan de cihê xwe dît û nivisand. Derfet bêtir jêr hat heta helbestvanên me nû jî çêbûn. Nifşê nih jî dest bi nivîsê kirin. Bêtir em bêjin di vê derfeta han de, di vê wexta han de, di qonaxa han de jinê bêtir derfetê xwe stendin û jinê me van ana hene. Yanî wek mamoste Hena Dawûd heye, Feyrûz Rişik heye, Fatma Ehmed heye. Yanî gelek jinê me dinivisînin. Bes cardî jî hin dikin ê bi kurdî datînin. Baş e mamoste ew helbestên tu dinivîsînî heta niha tu kesî ji te xwestiye ku ew bi dengê xwe bêje yan jî hunermendek be? Erê ji xwe mamoste Guney Ozdemir 5 heb bi helbestê ji cemê birine. Ew bi destûra te xwest yan? Bi rastî ji mamoste Ezîz Xemcivîn re berê destpêkê axivî. Ew nizan bi rewşa Rojava û ew ji dinarê civakek girtî em belkî jin qebûl neke yan jî hevjînê wan qebûl neke û pêr hev dîtin û ev tiştaya Mamoste Ezîz Xemcîvîn riştexilî û wî got yanî mamoste Leyla wek keçika me ye a Rojavayê û tu ji mafê te yî tu jî pêr biaxiv û jê re bêje. Teban destûr xwest û min pênc helbest danê ji xwe ev helbesta a Lûleper wî bi dengê xwe gotiye û hinek helbestên din jî wek ana a berî niha jî me got. Hinek ji cem me di Hilala Zêrîn jî de Zînê jî helbestek ser keziyê ew min ji wan re nivisandibû. Min dane gelek hunermendan jî. Ji xwe ji û min tercumandinê jî ji wan re ji wek mamoste Doktor Xalid Hisên jî me yanî dayiyê jî û min tercumandiyê jê re. Baş e mamoste heta niha bêjin tu tevlî çend wisa mehrîcanên ku di warê helbest û çîrokên kurdî de hatî wisa xelat jî ji alî wan ve hatiye pêşkêşkirin ji bo te? Bi rastî destpêka yekema mehrecanê li vir çêbû ji xwe em me caîza a yekem stend. Ez kêm muşarekê mehrecana dikim. Derkê din jî me li Hererekê jî ew jî asteke baş me jê stend. Li derkê li bexçeyê hedîqa a a Qamişlê jî mehrecanek çêbû. Em karim bêjim em a pênca derketin. Baş. Wekî din ez gelkî lê hazir nebûm. Baş e mamoste ez wê bibêjim yanî di nava jiyana te de sab tiştekî balkêş tişta herî wisa zêde di keyfa te jê re hat bûyar herî zêde xweş bû çi bû di nerîna te de? Yanî çilo mesela di ji aliyê. Jiyana hemû tiştê te de mesela te dît jiyana însana de her tim rojekî wisa gelekî kêfxweşiyê jê re hatiye di wê rojê de. Bûyerekî wisa te gelekî. Ez pê kêfxweş bibim. Bi rastî ez bi hersî zarokê xwe pê kêfxweş im. Xasma yanî keçikek me heye di hunergeha welat de Înana mewhûb e û Û yek bê yanî karê xwe bi rengekî gelkî baş pêşkêş dike û bi xwe dansê de. Niha ana jî bûye derba dansê de Hunergeha Welat. Û lawkê min ra ji al jî di peymangeha bilind jî ew jî wek bê pir jê hez dikin û wek bê awaza wî jî ecibandine. Ew tembûrê dide yan strana dibêje? Bi hemû aleta. Hemû aleta. Hemû aleta. Û Tolîn jî di Nûçe TV de ye. Ew jî îlamî ye. Ew jî ez bextewar im. Serbilind im bi zarokê xwe. Ji xwe re her ku encamekî derdixin kêfxweş dibin. Ev kêfxweşa destpêkê û a din jî her min pirtûkek derdixist wek yanî yek zarokekî ji xwe re bîne. Pir mero pê kêfxweş dibe. Diyar e tu ser zarokê xwe gelekî westiyayî mamoste. Ez gelekî westiyam belê. Û asta ew gihaştin bi razîbûna te ye? Ekîd bi razîbûna min e. Tu bi wan re bû pişta van mamoste di her walî de? Bi kêlî kêlî. Kêlî kêlî. Û ez berdewam heta dawî û ez ji wan re dibêjim heta diyek we hebe, mamoste Leyla li hebe ez nefikirin hûn têkevin kêmasiyê de. Ez ê timî piştgirtiya we bikim heta dawî û xwendinek we hebe heta kîjan xwendinê û kîjan astê be ez û bavê we li diya yanî li pişta wan im. Û ew jî dibin pişta van ji bo te mamoste di mijaran de. Wallah na ne gelkî. Ne ez bira ez zaroka pir e. Bi rastî bi karê xwe bes ez ji wan bixwazim ekîdê alîkar bim. Ji ber ku nevalan yanî ana înana mamosta zangeha Rojava beşê tercemeyê dide. Hunergeha welat kar dike heşt saeta karê wê dike û û dixwînî jî lîsans dixwînî ez ê çi jê re bêjim? Ekîd ez tişkî jê re bêjim wê alîkar be. Tolîn jî nefsê şî bala nabe. Û yanî ez naxwazim ez tadê li wan bikim ya tişkî ji wan bixwazim bes ekîd ez ji wan bixwazim wê. Wê bêje. Başa mamoste pirs ez ê berava jî ji wê bikim. Yanî tişta bûyerekî wisa bê wek helbestvan hestê wan zêde ye ya zêde di pê êşiya ji jiyanê de çi ye? Tiştê ez gelkî pê êşiya min ji xwe ez xwendekara kuliya terbiyê bûm. Wê çaxê bavê me em cahil bûn bavê min karê siyasetê dikir. Sebeba yanî vî tişta ez qedexe kirim ji xwendinê. Sala a dawî a. Tu gelekî pêş e wê çaxê. Ez êşiyam e. Û te ji xwendinê jî hez dikir. Min jê hez dikir. Û ji xwe ez bûm mamoste piştî 2017 mamostiya a Mamosta ziman û wêjeya kurdî. Ji xwe derfetê ê zangehê min re bû ana min secilandî ser zangehê ez wêje jî bixwînim. Baş e yanî wisa xwendin yanî rixmê ku ewqas zehmetiya te dîtî û berhemê te mezin jî bûn. Tê berdewam bike yanî. İnşallah em ê berdewam bikin. Baş e ne her temen dirêj be jî rastî jî wisa xwendin temenê jî nas nakim. Baş e mamosta ez Leyla ez wê bêjim heta niha tu tu carî koçberî derve bûye? Na ebed. Û tu dikanî Wisa hebêjin em heger derfetekî kar hebe û bêjin mamoste derkeve dervê welat. Derfetekî kar hebe ji bo ku ez alîkariya welatê xwe bikim û xaka xwe bikim ekîd zê derkevim. Lê ji bo mesleha xwenî xas ne ez û ne hevjînê me em dijî vê biryara derketinê. Yanî maqûl e îro ro mala me Ez welat dikim mala xwe, fe'len mal. Bi hacetî min, bi tengaya bi dest berdim, ez derkem xweşayê, ez bê kêmasî dibînim. Bi rastî hurmeta min ji kesê ku derketin derve îhtîmal tiştin erînî jî di meselê de hebe. Bes yanî ez şerm dimînim. Îro ro îro ro yanî tu welatê xwe di astengiyekê de, di kêmasiyekê de bi bêtir bi hacetê te û tu bihêl û tu pişta xwe bidî ez vî tişa zehmet dibînim. Belkî ana hinek rexneyê min jî bikin Wisa bêjim bes ez ser xwe diştexim, ez nikarim derkevim. Wek masiyê ji gola avê derkevim. Rast e. Baş e mamoste di nava civaka me yê kurd de asta ku civaka me yê kurd gihane di derîna te de xwedî li helbestvanê xwe derdikevin? Bi rastî em nikarin bêjin tune ne, hene. Bes kêm in. Yanî bi rastî mamoste Mihemed ez dixwazim ez heta di hevpeyvînê xwe jî yanî îhtîram ez nîfaqê neke ez dixwazim rast bim. Yanî civaka me min e yanî piştgirtiya hev nakin. Yanî yek dixwaze bi ser bikeve gelek hin dixwazin te bixin. Û henê jî ê ku alîkariya te jî dikin bes kêm in bi rastî. Yanî îro roj jî welat di qonaxeke herî de zehmet derbas dibe ne wisa. Ne divê karê helbestvana jî hebe. Bûyer bûyer kêlî kêlî bi van hedasê çêdibe. Geleka xwe dan alîkî xwe got îşê me bi mewadî'ê siyasî tune ke inu em dewleteke serbixwe û azad in û îşê wan tê tune. Ev karê me gişa ye îro yanî berpirsyara me teva ye. Helbestvana, siyasetmedara. Me'elesef ne ehzaba û ne kesê me nê helbestvan bi rola xwe yî a ku herî li ser wan be giş ranebûn yanî hinek em dibêjin rabûn bes ne giş. Ji xwe civak vê jî rexne dike dibêjin ev salên çend salên dirêj helbestvan kêm rola xwe li hemberî civakê lîstin yanî bile hel helbest ji bûyeran ji êş û zehmetiyan tê 14 15 salên rojavayê Kurdistanê nava zor zehmetî êrîş şoreşa de heye hên jî wek te got geleka pênûsa xwe nexistiye xizmeta nivîsa helbestê de. Baş e mamoste ez wê yekê bixwazim bêjim yanî eger mirov bibêje yek bixwaze sûdê ji tecrûba te bigire weke jineke kurd te heta niha wisa ti carî wisa fêr kiriye ku tu însanekî bidî fêmkirin çawa rê û rêbazên nivîsa helbestê ye? Bi rastî ê me ez bi bawer im. Ez dêm çi kesê ku bi ser bikeve û gavekê pêş bidî hevalek xwe tu bi xwe ranekî Hevalek di dûyê xwe ez ê ti pêşketin ji te re çênabe. Timî civaka hevalê dora xwe ke di giya kuî de jî bela ti tovên berxwedaniyê pêşketinê ti alîkar bi hevalê xwe re timî yanî xasma yanî helbestvan wijdanê gelê xwe. Çênabe tu bi ser bikeve û hevalê te ne bi te re bin. Divê tu piştgiriyê bidî dora xwe. Evaya kêfa me rûtîne. Wextê ez bibînim min gelek xwendekarê me hene û gelek hevalên min bandor bûn û felen jî min dîtine ev tiştana. Carna ez li Herakê dimeşim yan jî li bajarekî, li bazarê, li Qamişloyê, li Amûdê ez bibînim hinek xwendekar min hene. Me hembêzik û xurtbûn û çî kêfa min gelkî tê. Yani têk mesela can hesrê me jî dibe. Nû çiqas me bandor kirî erênî li ser civaka xwe. Wê helbet jî kêmasiyê me hebe divê em ji wilo bêtir xebatê bikin. Lê wek her bêj her insan û taqeteke wî jî heye. Rast e. Baş e mamoste helbestekî ji bo me tu bêjî çi helbestê tu bêjî? Em ê helbestekê ji dîwana Didwar bêjin. Kerem bike. Gerden firas. Şêrîn e mîna şerbetê her du dêmên şemamê, Dirûde ava berketê, ka bida min peyamê, Gerden dur e, gerden firaz dur pê ketê, Ji kes neke melamê, Anî roje çar kufletê, li ser danî selamê. Bûme wek feqê ummetê, zaza bilbil kelamê, xanî ban kiriye Cizîrî ka dewleta îslamê, dema kurdo bê welat be, bê fayde ye îmamê, Selaheddînê Eyûbî neda şêrgo zemamê, mane nedarê nîgara bê xwas û bê serhedê, bûye dema topê giran meyze bikin qudretê. Gelekî xweş hatiye. Wisa te bane helbestê de him behsa Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanê, Selaheddîn kiriye. Wisa tu dibêje ino faîde hestê te dema tu ev helbest nivîsandî di dema şoreşê de bû mamsa heta wisa te re derketiye? Bi rastî e dema şoreşê de bû. Yanî em dibêjin nivîskarê me xasma ku wextê serdema îslam derbasî nava Kurda bûn. Yanî û heta em behsa Selaheddîn dikin ino kesî bêtir ji wêjeya Kurdî re kar nekir. Yanî ji hinek bi sebeba Îslamê netewiya xwe ji dan alîkî û hinka zimanê xwe guhertin û heta helbestê xwe guhertin kirin erebî. Yanî wê qeysî çi qeysî çanda ji derve bandor li me kir û tade li me kir û ji ber ku Kurd bi mersela Îslamê daketin tiştê xwe yê cewherî ji bîr kirin ew jî daxwaziya mafê welatê xwe yanî. Rast. Baş e mamse di nerîna te tu weke helbestvaneke jin ev şoreşa Rojavayê Kurdistanê yê ku çêbû û gihaştî vê asta hanê te rojekê texmîn dikir ku ew qasî bûyerên herî bi êş Rojavayê Kurdistanê pê bêşe bi taybet ev bûyerên piştî sersalê pêk hatî ew qas dîl girtî û şehîdên ku çêbûn. Ji xwe mamoste dîroka me Kurda giş êş û xemgînî û azarî yanî wek bê Me ser xwendî em dizan bê çi xwe ser tiştê me her tişt daniyê ber çavê xwe. Ji xwe bûyerê ku hatin çêkirin ew bi xwe em dikarin bibêjin derba gelkî mezin bû li ser me. Em gelkî tade li me hat jî û bi xwe xasmak şehîdê hatin hêsîr yanî em dikarin bibêjin hundirê me yanî hat pişantin û wek bû wek tirafê. Lê cardê jî çênabe em radest bibin û em ê ber xwe bidin û cardê jî ez dibêjim baweriya me bi hêzê me heye û kesê ku vê pêvajoyê ser bixîne. Ser bixîne. Baş e ji gelê Kurd û civaka Kurd û roşenbîran çi tê xwestin ku bikaribin heqê vê şoreşa Rojava bidin? Ji xwe îro ro Dijminê Kurd heta jê hatiye nexweşî û xerabî û çerxek xistiye navê yekrêziya Kurda. Û ev tişteyan bi çavê xwe dibînin jî ser riya tewasila a civakî. Em dibînin çi ji hêla hela em ê bêjin ji hêla mukewînata deyn alîkî lê di mala Kurdî de çerxek mezin çêkirî. Îro roj me Kurda tê xwestin em yekrêziya xwe çêkin. Baweriya me bi hêzê me hebe. Em bandor nebin ji kesê destê qirêj yan jî ev kesê xerabiyê dikin. Ji ber ku ji roja roj de ê kesên xerab û çeqel hiştin em dawiya xelkê bimînin. Lê em li dîroka xwe vegerin em binerin em carek din neyên xapandin. Em îro bi hêza xwe xurt in û baweriya me bi hêza me tê û em ê bi ser bikevin û ez baş bawer im wê bi ser bikevin. Înşallah. Baş e mamoste em digihîn dawiya xeleka xwe. Ez dixwazim vê jî êdî bêjim. Ji niha û şûnde çi karên ku li pêşiya te tê weke kar berdewam bikî ji berhemên çapkirî, karên xebatên ku dixwazî demê pêş bikî? Bi rastî hinek pirtûkên min hene yanî nehatin çapkirin. Ez dixwazim jêr kar bikim bê çapkirin. Ew amade ne tenê çapkirin ji wan lazim e yan kar? Çapkirin yek teqrîben ev du sal amade ye a din jî ema Em tiştek jêr nabê hindik mayî. Em wê jî Baş e mamoste min ez vê jî bêjim dema tu pirtûkan çap dikî yan amade dikî di warê rêzimanî de kes heye tu alîkarî ji wan dixwazî? Na mamoste ez di karê rêziman dikim. Ez tenqîh dikim û ez pêş hevalê xwe jî dikim. Wekî din jî bi rastî ana karê îxracê ê filmên me hene. Filmek me a bihîstoka dawiya şevê ew xwe 20 deqe ne. Em yanî wek bê eleweşek em em karê îxracê jî bikin. Em îxracayê jî bikin. Em li cî digerin û kesayetên ku karibin temsîl bikin. Em dixwazin vê jî serî bixin. Û derfetê bê jî ez dixwazim xwendina xwe jî a zangehê a wêjeya kurdî ez dixwazim bi serkeftin. Te gelek rê li ber xwe fere kiriye. Min gelekî fere kiriye bes ez zê karibim înşallah. Em jî bawer in ji wê hêza te. Baş e mamoste gotinekî te yî dawiyê ji bo temaşevanê me, gelê me re çi dixwazî bêjî? Ez ji bo hemû temaşevanê me nî kurd û kesên Rojava ez bêjim bira hûn timî yek bin û guh nedin gotinê çeqela û xayîna û kesên ku dixwazin yekrêziya Kurda xera bikin. Eva berî giştikî ye bi destek bin û a din jî li ser wêje û zimanê xwe kar bikin û bixebitin ji ber ku mirovê bê nasname bê yanî bê tiştekê ne tiştekê îro ro merov bi bi zimanê xwe bi wêjeya xwe bi bi çanda xwe bi ser dikeve lê xwedî derkevin li zimanê xwe xwedî derkevin heta ji we bê vî zimanî bi ser bixin û zengîn bikin û azad bikin ji ber ku ew genciya genciniya vî welatî ye. Lê xwedî derkevin û bera berpirsyariyek xurt em lê xwedî derkevin. Her hêviya me jî ev ye ku pêk were di demekî zûtirîn de. Baş e mamoste min gelekî kêfxweş bûn. Tu bûyî mêvana xeleka me, xelekekî gelekî dewlemend me bi te re derbas kir. Spas dikim ez ê xatirê xwe ji bo temaşevanan bixwazim lê dîsa jî em dixwazin bi helbestekê te Bernameya xwe bi dawî bikin. Belê temaşevanên bernameya Asûn Wêje bi vî rengî hanê jî em îro gihand dawiya xeleka xwe li gel mamoste Leyla Reşo ku gelekî zehmetî û astengiyên di nava hevpeyvîna xwe de jî anî ser ziman. Lê dîsa jî gavên pir mezin ji bo çand û wêje û him jî zarokan, zarokên Kurd, şagirtên Kurd avêtine. Hêvîdar in ku kesên bixwaze di riya helbesta Kurdî de gavan bavêje, tecrûbeyên vî rengî hanê ji xwe re mînak bigirin û heger tiştek bixwaze mirov dikane bigihe sînorên armanca xwe. Hêvî dikin ev xelek hatibû pêşkêşkirin gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin em xatirê xwe bi helbesteke mamoste ji we dixwazin. Welatê rûk û agir. Li ber çeman te ez kuştim werdekê. Gerden şûşa mermer û zencefûrê, jê tê bêhna welatê rûk û agir, sed maşela rakin bîna bixûrê. Wan kujerên çavên terî, seharî, wek zeytûna ji dara kamîranî, diponijim li ser wan bi giranî, dîldar dibim ji serî heta panî. Delala min, delala min rewşeneke buha ye, nema wexta seyf û şûr û rima ye, cîgera min li ser wê diperite, Ji derdê wî hedana min nemaye. Qerdarê te hezar salên dibûra, ji bo te min nekir axîn û zora. Di nav çengê te de dîrok veşartin, bi erzanî ne tedbîr û meşûra. Di nav lepan hezar destan didotin, ji çîrok, ji pend û bend û efsan. Hezar berhem, hezar dîrok û poşmak, ji me birin wey wax hewar û fîxan. Roj nûzîk e, gelê agir û rokê, winda nekin qeşengiya kevokê. Êdî şerm e, li ser me ev gir û kîn ji bîr nebû. Ji bîr çûye xwîn gîhabû kabokê.